دما ku mirov ji welatê xwe derdikeve û penaber dibe, êş û xemgîniya axa xwe dikişîne. û ji ber wê êşa ku di dilê wî de mîna çirûskên agir davêje û mîna helbest û awazên di hindilî wî de xuyanê dike. Xortekî bi navê Cima Mehmûd yek ji wan xortên Kobanî ye ku temenê wî 29 sal ye û ji gundê Derbazînê ye. Piştî penaber bû li ser sînorê Tirkî û bicih bû, ji ber êşa Kobanê bandor bûye. Ay dünyayê derewçînê qeytê halê me nabînê. Va bê bavan hevkom kirin, va bê bavan hevkom kirin. Namusa me helal kirin, xuna Kurdan tekbir kirin. Civarê me gidev birin, mal û melekê me talan kirin. Çelê zivistanê tê ye, ez û eyalgî koçber kirin. Li ber sinyor û li ber têlan, gem perîşan û bê ciwar kirin. Aistan jî keçek ji keçê Kobanî ye temenê wê 23 salî ye mîna Cima Mehmûd penaber bûye û di dilê wê de stranên xemgînî wek çemekî dest bi herkandinê kiriye. Bajarê Kobanî bû, ber dilê min pir gîran bû. Gava ez jê derketim, walla dilê mêl wirma bû. Gava ez jê derketim, walla dilê mêl wirma bû. Ay waxlê min, ay waxlê min, bê bajarê xa qet nabe me. Ay waxlê min, ay waxlê min, bê bajarê xa qet nabe me. Kova herim, kova nerim, jê bîtir wallaz nikarim. Kova herim, kova nerim, jê bîtir wallaz nikarim. Besemegrî me lûrînin, besemegrî me lûrînin. Ne bi tenê xort û keçên Kobanê xemgîniyê li ser rewşa bajarê xwe dikişînin. Lê xortên her çarperçê Kurdistanê bi êşa Kobanê êşiyane. Xortek ji bajarê Dirbêsiyê bi navê Saman ji ber êşa Kobanê helbestek çêkiriye. Hey dayîka naz û bedew, bi bejna zirav û xweş û tew. Kobanê, Kobanê tu dayîka azadîxwaza ye û hêlîna dilê pekrawan û egîda ye. Bi bejna te çend evînî bûn û bi ava te çend saz û helbesvan çêbûn û bi axa te çend şehîd datû. Serê xwe hilde, îro tu binave li ser her zimana. Zarok geş dibin û keç şa dibin û xort radibin. Azadî û serkeftinî ew ê bikin. Nê zew ne dûr e, got em ken bibînin li ser lêvê hemû dayîka. Ne dûr e, na, ne dûr e. Ji bo Radyo Dengê Zelal, Hemed Xelo.